Bi navê Xwedanê cîhan û felek, Xwedanê hemî ins û can û melek, Xwedanê hemî mirx û hov û teba, Xwedanê meh û sal û roj û şeva. Yeka tim heye dê hebet her Xweda, ne hin kûf û hem ber ne bav û ne da. Xweda çêkirî asîmanê bilind, Sitêr kirne jêra wekî mûm û find. Hinek nalivin hin bi dewr û bi ger, Belavin ji hev hin li jêr hin li ser. Cîhana mezin wî kirî aferîn, Digel dest û zozan li xakê zemîn. Ji bo ademîzad hemî çêkirî, Wiha renge tacek ji hiş da serî. Xweda daye wî heybetek pir giran, Kirî serwerê mirx û hov û teban. Pêxember gelek ra kirin wî ji wan. Gorêça durust xweş bidin ber ewan. Nebî Nûh û Îdrîs û Salih û Hûd. Nebî bûn li ser nejdê Ad û Semûd. Û Dawûd û Mûsa û Îsa ji nûr. Di Tewrat û Încîl û hem jî Zebûr. Ji bo ademîzad bibin rêbera. Bi zatê Xwedê ew bikin. Qada Hîcazê ji nêv miletan. Xweda ra kirî yek di dewra cîhan. Bi navê Muhammed bi zarê Ereb kurê Ebdullahê Ebdulmuttelib diya wî bi navê Emîna Weheb ji tuxmê Qureyşa bi nav û neseb di roja duşembê duwazdê mehê Rebî'a pêşîn ew li der Mekkehê pêxember dema hate qada cîhan ewî dî ku alem di kufra giran. Ne hîn û ne ilm û ne xam û qelem, Ne ol û ne dîn tev bilat û senem, Di nêva şikefta Heraya nemir. Muhemmed nimêj û îbadet dikir, Ji nişka vedî bû şikefta Hera, Hemî bûye ronî ji mûm û çira. Bi dengê xwe ba kir miletan temam, Ne go bes ereb lê hemî xas û am, Go bawer bikin tev bi dînê. Temîz, çi mêr û çi jin him çi xort û çi qîz. Rêzanê bilind dirêberê ol û dîn, mamostayê zana li xakê zemîn, li dorî hemî dost û yar û heval, bi wî ra teba bûn bi can û bi mal, gumizgîn didim wa gelî mehrevan, Xweda şandima ez li qadê cîhan, baweriyê bikin ez ku pêxember im, ji ola Xweda re bi xwe rêber im. Cizîra Ereb tev li ber wî vebû, nema tê de dijmin hemî berze bû. Ji derya Spî ta tixûbê Ecem, ji behra Xelîc ta Cizîra Qerem, pêxember di sala dihê hicretê, Berî da Mekê ku bo hec û umretê ji ola dinû şewqê daya welat li navê Muhemmed bikin selewat. Pêxember ve wista wê çax û demê gotarek dixwendî li wê alemê. Digo ey gelî xweşheval û bira heca dawiya ev heca xatira. Ji dewra cîhanê ji vê dewletê nêzîk maye barkim biçim axretê. Mirovên reş û gewr hemî wek hev in, ji yek dê û bav in hemî yek reh in. Xwîn û erz û malên diwa li we heram, Xwedê ni'meta xwe li we kir wesselam. Gelek hêvî û tewqedar im ji we. Bi ola xwe bigirin me xatir ji we. Zimîn ketiye wê alema bêjimar. Girîn tev li ser wî şehê namîdar. Di roja duşembê duwazdê mehê. Di pey govegeriyan ji der Mekehê. Di pey 11 salê ji wayê hicretê. Pêxember wefat kir çûbû rehmetê. Xweda xemilandî bihuşta Eden, bi dîbac û istibriq û sundusin, çemê Kewser û hingiv û xemr û şîr, li qada bihiştê meşîn dilovan bi navê xwe kê, tu tîrê ji rehma xwe bê par nekê. Me parêz bikat û ji wê dojihê, bihuştê ji mert û bikê bingihê. Gelek hêvîdar im ji te ey Xweda, me tev de bidê xatirê Ehmeda. Bi qasî hemî dar û ber û giya. Li ser canê pêxemberû enbiya, li ser canê şêx û melayê di qenc, li ser ehlê Xwedê û mirovên di genc, li dê û li bav û hemî saliha, li ser rûh û canê hema.